Xweş be bînerên hêja, bernameyeke din dîsa jî wek hemî caran mêvanekî din û hewldana zeftkirina hindek asoyên din. Lê vê carê di hindirê peyveke rengîn de, di hindirê gotin kêlîka ku bibe reng û reng jî dema ku hesretê, xewnê, bîranînê û êşê bibêje. Bi kurtî mêvanê me şêwekarê kurd Luqman Ehmed. Tu bi xêr hatî. Spas. Ser sera ser çawa baş wilo min pêrgî hebûn li van welata. Bi rastî ez nizam zê bêm çê lê em mecbûr in em dest bi hevpeyvîna xwe bikin. Gelek cara di warê em bibêjin şêwekariyê de tablo, reng, danûstendina bi rengan re, peywendiya reng bi çav re di wê çarçeweyê gişî de ya ku biryar şêwekar bi xwe li ser distîn. Wexta ku em dinivîsîn ji me re dibêjin hûn hatine bişaftin, hilandin we zimanekî din wergirtî û aniha jî hûn ji hundirê wan zimana hatin. Û her wiha jî wisa dibêjin ku bi tenê rengê kurdî ji nav pencên erebkirin û tirkkirin û fariskirinî rizgar bûye. Tiştekî wisa mirov dikare bipirsîne. Ew rast tiştekî wilo heye, belkî ziman tiştekî girêdanayê bi bi mirov, bi kesanetanê mirov girêdayî, yanî ew di pratîkê de gelekî bi kar tê. Ema tiştê renga tiştekî wilo hinkî sawir tê de, hinkî balkêşe ji xeyala însan ve. Yanî wextê me re li malê kurdî dinere, ne tenê an em tiştê qala modern bikin ew dibi tiştekî din. Hinkî yanî hinkî teknîk dikevîne. Ema tiştê wilo xiro, tiştê bejî yê kurdî tu lê dinere mala kurdî dibine ew renganê wilo delalî. Ew renganê fistanê kirasê kurmancî gil xwe dikin. Ew pêşenîka gil serê xwe girê didin dibine rengîn e. Ew rengana ji kû de ew jî pê nizanin bê ji kû de hatî ema ev rengana rengê jiyana Ev xeyala kurdî, yanî sawirên kurdî tu carî xwanê bi rengar e, bi rengar wek pêlê ava kaniya, wek Mihemed Arif dibêje, ji cîkî de re cîkî nasekine. Ema ziman tiştekî problemê hene ji ber ziman yê rojane ye. Tu mecbûr e tu dêkev gelek wara de pratîk, pratîka rojane de ema reng nakev pratîkê de. Reng di ruhê însan de ye, di jiyana wî de derbas dibe, dikare gelek cara tu û Tu û nefsa xwe bi tenê hûn karin wan rengana bi hevdû re têkîliya û axaftinê delal bi hevdû re bikin. Belê. Liqman heger em hinekî wilo em bibêjin li xwe bigerin, li reng bi xwe jî bigerin û li hişê xwe û ka em ji ku hatine û çi bi serê me hatiye û tabloya ku îro li ber dest e di hundirê şêwekariyê de. Yanî em bibêjin li ba me li Rojava ser encama çi yanî hûn ji ku hatine bi rastî? Em zarokê yanî dîrokek, dîrokek dirêj, xeyalekî bejî, tije, avis her roj bi roj tiştekî nuh dide. Yanî wek em me çavê xwe vekir li Rojava me dît gelek mamosteyê mezin hebûn. Ew mamostana ji me re bûn wek wek sedemekî wilo baş, piştgirîk baş ji me re. Me gav navêtin. Em yanî ez wek yek ji wana wan xortanê Nuhatîm, wextê diçûm carna pêşengehên çêdibûn min wan dît ew kesanî wilo navê wan hebûn ew pir tiştekî delal bû ji min re. Em niha em bûn hevalê hevdu yanî em û wan kesana bûn hevalê hevdu me milê xwe da milê hevdu. Yanî hebûn tê bîran min meselen yek ji wan kesanî balkêş mamoste Ebdurehman Dirêî. Ew zilamekî gelekî balkêş bû. Him di hişmendiya xwe de, him di karê xwe de, him di jiyana xwe de tiştekî gelekî delal bû. Yanî Însan zanîbû kedî bikiraya. Em wek xort, zarok em nêzîkî wî dibûn, me hembêz dikir, me kedî kir. Yanî ew tiştê me yî wilo beradayî hinkî dûrî xist hembêz kirin û tiştekî delal jî me şayî kir. Dela tiştekî delal da me. Meselen rehmetê Omer Hesîb zilamekî pir delal bû. Yanî tê bîra min ew payp xelyonayî pê re bû tim û dayim ji resim gelkî hez dikir. Van kesana tiştek ez dibêm qey tiştek me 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 naskirin dan. Çawa hezkirin çi ye? Hezkirin ji hunerê re çi ye? Yanî ew wextê tu dilê xwe didê, tu her tiştî didê heyanî ew xwe dide te. Ev tiştana dibêm qey a a nimûna a herî mezin û herî balkêş bû ji me re, çawa tu ji karê xwe hez bike. Yanî meselen Seîd Rêzanî hebûn, Xelef El Huseynî hebû, li li aliyê Efrînê çend hebak hebûn. Navê wan niha nayê bîra me. Ew jî yanî mamostenî mezin bûn me vê dawiyê me em ser wan hebûn. Sîdo Reşo eh. Yanî îja beşekî dinê derket wek beşa li Îsa mesen derket, Omer Omer Hemdî derket, Xelîl Ebdilqadir niza gelek derketin gelek xortê me derketin ew nifşê di dua Zuhêr û em em jî nifşê li du wana ne em dixwazin em jî niha vê vê nameyê teslîmî hinkî dinê bikin nifşekî dinê bikin. Ji xwe Liqman em bêjin di hundirê nifşa bi xwe de yanî ev jî pirseke ye. Em bibêjin peywendî dan û stendin şopa xwe dihêle û tablo jî heyî pê re. Yanî wexta mirov behsa Emer bike ya Xelef bike yan yanî kê ji wan bike xwedî ezmûn û tecrûbeyek in. Lê piştî wê em bêjin nifş li pey nifş. Evê ku ana em bêjin nifşê we. Di wir de îca çawa em bibêjin her yek dikare em bêjin şêwazê xwe werbigire. Yanî ew em bêjin çawa tê wergirtin wexta ku di bin wê tesîrê di danûstendinê de. Ew yanî dibim qey girêdanekî ja bi di tebîeta însan ve tê girê. Yanî meselen gelek hene hîn dibin baskê meselen di nav karê gelek hunermendê kurd de niha xwanî dikijî. Meselen ew bandora Omer Omer Hemdî ya Omer Hesîb meselen pir bandorek baş dîtin. Meselen Beşar jî bandorek ji ber wana gavnî wek Beşar Omer Omer Hesîb Omer Hemdî wana gavin avêtin gavnî gelekî baş yanî di mesela teknîk di gelekî pêş diçûn. Mesela Ebdurehman Dirêî wana mesela teknîk gelekî bi kar netanîn hema tenê yanî hezkirina resim û resim çi yî çawa me re resim çêbike ema van kesana teknîk bi kar anîn. Gelek xortê me ketin bin bandora van kesana de. Ji ber tiştekî mezin bû bi rastî. Gar yanî heya li ser ser meselen aliyê hunermendê ereb jî gelek bandorek baş li wan kirin. Ema meselen li di nerîna min de dibê xort yanî wextê kar bike hinkî di bin di bin bandora wan de bi dawiyê li xwe bigere. Ew kî ye? Ew xwestekek wî heye, mebestek wî heye dibê ev xwesteka xwe bi cî bîne wek însan, wek nav. Yanî dibê tiştekî wî, xêzek wî, şêweyek wî bi taybet hebe. Îja gelek hene ew jî yanî Wek hespê hespê be jî çawa xwe li sînora diqelibîne, yan tê tirsonek be tê derbas bike yan jî tê rawest li cihê xwe û tê bê temam ez bi qedera xwe razî bûm wê wek wana be. Ew jî tade li kar dibe yanî karê hunerê gelkî li pêş nakeve. Wextê ku pir dibin yanî deriyê gelek vedibin ew tiştekî delal e ji me re baş e. Ema wextê dibîne wilo gelek nêzîkî hevdû yanî mesela me re gelek em bi nav nakin gelek hunermend hene tu li wan tabloyan dinere gelekî nêzîkî hevdû ne. Ev dem ev tiştekî ne gelekî baş e. Ji ber van kesana nikarîbûn xwe xelas bikin ji van ev qeyd û bendê ê ê bandora huner huner hunermendê giberî wan a. Ev dem lazim yek xwe xelas bike bi xwendinê, bi dîtinê, carna jî bi hezkirinê, carna bi êşê, carna bi girî yanî dibê tu xwe xwe li kevira xîne heya tu karibi xwe azad bike. Pirsa em bibêjin ku ez destê xwe wisa dikim carê ji min berçavka xwe îro winda kirî bi her hal. Bi pirsa ku Em bêjin komek ji şêwekara, ji hunermenda, ji navçeyekê ne, ji çandekê ne, ji hişmendiyekê, ji em bêjin çavkaniyekê. Ew bi xwe şopa xwe nahêle em bêjin ji alî cografya de, ji alî tarîxê de, ji alî êşê de, ji alî bi giştî yanî yê tişt hinek wek hevdû derkevin. Belê wilo heye. Na yanî ew meselan ê me dibêjin di aliyê ez min qala aliyê teknîkî kir. Belê. Yanî ew aliyê sawir û raman û xeyal ew ya girêdan ji xwe yanî tu nikari jê xilas bi qedera te yî. Ema ê me ez qala aliyê teknîkî dikim. Yanî teknîk dibê tu jê dibê tu gav nabavêjî tu xwe jê xilas bike. Wextê tu bimîne ew hêsîrê wê teknîka hanî tu xwe dikujî, tu hunera xwe jî dikujî. Ev teknîk tiştekî Pratîk, tu karê xwe pê diqedîne, yanî nabe nabe bengeha stûna ya bengehîn di tablo de, ema dibe tiştekî pratîk tu karê xwe pêk diqedîne ya ya a bengehîn tu yî. Yanî ew însanê resam xeyala însanê resam e. Ji xwe sawir yanî ew tenê ew ê ê gi kare deriya veke û kare ev lehiya lehiya renga û xêza li pêş xîne. Ji xwe yanî ana mesela teknîk ez xwe jê fêm nakim. Ji ber vê yekê Ana mesen carna tabloyekê em dibînin ji aliyê me. Em bibêjin nifşê Emer û hetanî îro. Yanî mirov hinek bizav, hinek dîmen, hinek bergeh, hinek rû, hinek çav, hinek dibîne mirov dibê ya yanî ne ez dibêjim, mesela hinek dibêjin dibê wela bin bandora Emer de ye. Yanî mam yanî bi rastî wisa ye ya. Û tiştekî wisa heye. Yanî meselen ez ê ji te re tiştekî nêzîk bikim hinkî di aliyê nivîsandinê de. Wek meselen gelek xortê me hene yê Rojava tu zanib belkî vê meselê bi erebî dinivîsînin. Gelek ji wana ketin bin bandora Selîm Berekat. Selîm bû qeder yanî belkî Selîm ev nexwesteka wî bû. Ema Selîm gavixtê derketina ku derket, derketinek xurt, bihêz derket. Omer jî, Omer û Beşar her du jî yanî gelek ewana ji ber nêzîkî hevdû bûn û mamostayê wan î pêşî mamostenî gelekî delal bûn yanî wek Ebdurehman Xelef vana zilamê gelekî delalî bûn. His çin çawa nêzîkî tiştê xwe bibin. Vana jî wextê derketin bi bi heyecanek ecêb derketin yanî gav navêtin yanî bi heya li di Sûrî dijî hunermendê Sûriya tev da li wan dinerîn bi çavekî gelkî mezin. Niha em dibînin jî yanî ew navê wan di dinyayê de baş tê xuyanîkirin. Wek hunermendnî gelekî baş yanî teknîk, fikir û meselen destekî paqij yanî gelek tiştan bi hevdu girêdayî ne di alîkî tenê de. Evana bandorek xurt lîstin, zeft kirin. Bi tenê meselen xortin hene yanî meselen ez nimûnakê bînim wek Zuhêr, Zuhêr Hesîb, Zuhêr birayê Emer e. Bandora Emer gelkî lê hebû û bandora Emer Hemdî lê hebû. Wextekê gelekî Zuhêr xebatek mezin kir di bin vê band yanî navî nehatibû xanêkirin. Heyanî xwe ji aliyê teknîkê xwe xelas kir. Xwe xilas kir û gavnî baş avêt. Niha ana navî baş heye, karekî baş dike. Teknîka xwe guhert. Yanî bine dîsanên vegere mesela teknîkê. Erê ji xwe her mesela ê we hûn dizanin mesela bêjin ev teknîk teknîka Emer e, ev a Beşar e. Tiştekî yanî zelal e mesela. Wek wexta em qesîdakê dixwînin em dibêjin ev ya wisa yî. Eynî mesele yî. Rast e, xwanê dikin. Yanî ew xêz, ew meselen yanî jêr bên çi avakirina tabloyê. Yanî ew dîmenê tablo de ew xêz û rengê danîna renga li kêleka hevdu tenişta hevdu. Çawa reng li kêleka hevdu tên danîn ew ya jî yanî alî ki meselen derba firçê wextê di firça xwe çawa davêje yanî tê xwanê kirin. Meselen heya yek jî belkî ne bi şêweya Omer Omer Hemdî resim çêbike ema firçayî xwanê dike. Wextê min mere li firçayê dine mere pê zanim ev ya di bin bandora wî de ye. Ema dibêm qey niha Yanî gelek xortê me gavna davêjin. Yanî Omer wextek bû, dîrokek bû, yanî demek bû. Ew dema hinî dibê bê qedandin wek çilo di aliyê nivîsandinê de gelek ana dixwazin ji aliyê Selîm de dibê Selîm tiştekî mezin bû ema dibê em wî derbas bikin. Di kurdî de Cegerxwîn meselen bû tiştekî mezin. Îja carna ev tiştê mezin jî dibe wek dîwarekî mere nema kar pêşkeve. Lê ev bibêjin yanî mirov dikare wisa bi cegerdarî bibêje ku nifşê nuh yanî em bibêjin xwe Dema xwe, wextê xwe, êşa xwe, renckêşana xwe, derdê xwe bi giştî û pê re jî teknîka xwe îro bi kar tînin ji derveyî Emer Hemdî û Beşar û û em bêjin cîlê pêşî. Yanî tiştekî we mirov kare yanî bi cih bike. Na yanî ew wek wek yanî serbora wek tecrîbena çê dibin yanî mihayê min jê heyî teka teka ne bi giştî ji ber yanî tiştekî ew ew girêdanek giştî tune em gelkî hayê me ji hevdû tune yê tu vê meselê zane ema yanî ez hayê min jê heyî gelek alî hene gelek li gelek aliya hinek xort hene gavna davêjin di aliyê teknîkê de jî di aliyê fikir de jî yanî tiştnî baş dikin meselen li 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 başûr li bakur jî min hinek dîtin gavna baş davêjin ema hîn negiyayî yani nebûyî tu nikare bik wek çi wek sembol wilo xuyanê yek xwe pê bigire bê ev tişta meselen bû nîşan bû bû a merhelakê bû a gavekê ema tişin çê dibin li bêjingê dikeve niha xebatek baş çê dibe. Liqman em bibêjin di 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 wêje û edebiyatê de û ziman wek bingeh tê destnîşankirin ji bo taybetmendî kirina wê. Ev kurdî ye, ev fransî ye, ev erebî ye, ev. Yanî di tabloyê de mirov dikare bibêje ev tabloya kurdî ye. Hunera kurdî ye. Tiştekî wisa heye? Ê min li cem me yanî bi taybetî em ez bi vî tiştî re me. Yanî belkî gelek xortê me hene ew di aliyê hunerê de gelek dibê na huner bê sînor e, bê bê nasname ye yanî nasnama yê tune ye. Ya ji xwe bîr û boçûna te bi xwe. Ê min ez gelekî bi vî tiştî re me. Edêm na her tiştek na wek çi wek her însanek navî heye, her însanek gotinek wî heye, her însanek yanî meşek wî heye. Huner jî tiştekî wî yanî tiştekî wî girêdan ji ber ez layê vê xelkê me, layê vê cografyê me, layê vê dîrokê me, layê vê xeyalê me. Xeyala kurdî xeyaleke taybet e. Yanî min gelek tablo jî min pîvan e. Carna ez ketim vê pirsê de min pîvan e. Mesela min tabloyê kurda hunerê hunermendê kurd min dayî pîvan bi bi ê erebî ve yan bi ê farisî re. Meselen ê farsî pir delal di resma çê dikin. Ema li wan derim gelek ji wana jî navê wan derketine. Meselen li li Êran navê wan derketin wek hunermendnî farisî. Piştî min lê de min da pîvan derketin eslê xwe kurd in. Yanî ew çîka ew rengê kurdîtê di xwanê dike. Rengekî ji ber kurd girêdana wan bi mesela meteorolojiya zerdeştiya ve ew ew wextê li mêjkirina wan ji rengar û heqas reng li cem wan delalî bû. Ew ketî hişmendiya wan di nema karin xwe jê xilas bikin. Heger bê na jî heger bê na ne wisa yê jî ema tê di jiyana wî de yî nikar xwe jê xilas bike. Qedera wî yanî. Bikaranîna mîtolojiyayê bi xwe, bikaranîna wê, bikaranîna hişê dîrokî, bikaranîna em bêjin wê radeya hiş ya ku ji dûr vitê û ji efsaneyên xwe, ji destanên xwe, ji dengbêjiya xwe, ji hebûna xwe bi giştî ew ruhê gelemperiyê wê xelkê. Gelo hewcedarî teknîkek taybetî yan wisa xweber diherike wexta di kêlîka em bêjin resmandinê de? Yan pirs xwendinê û teknîkê û hayê me jê tune bê çawa ye? Ew ew qey alîkî teknîkî tê de heye. Yanî ji ber min meselen tecrûbak min di vê meselê de bû. Ez tê çol yanî wek proje ji min re ye. Belkî heye heft heşt sal ez tê di kar dikim. Pêşî min digot na wisa tê yanî tiştek wextê wek lehiyê yî tê ber xwe nema tiştekî dibîne. Pişt re min nas kir mesele ne wilo yî. Yanî girêdanayê bi gelek tişta ve yî. Ji ber dîro ne tenê yanî hew meselen girê xeyal e, sawir in, ne tenê gotin e. Dîrok jî pê girêdayî. Ev dîrok dibê xweşik bê danîn. Yanî wek lîska şetrencê yî, tu nikare yekî dî nişûna yekî. Dibê her yek li şûna xwe be. Ema dikare xweşik pê bi wan bilîze. Lîskek delal tu ji wan çêbike. Wextê min dest pê kir, min bêtir ez nêzîkî ne mîtolojiya, mîtolojiya ji ber tiştekî mezin bû, dûr bû jî ne di nav destê kurda de jî tiştekî wilo baş tune. Ez nêzîkî gavek din ê bûm pişt rûyê dastana kurdî. Dastana kurdî tiştekî gelekî delal bû, zengîn. Yanî hezar tişt tê dîtin. Min dest pê kir yanî gelekî ji min re zehmet bû. Gavek gelekî zehmet bû, ez li hevdû jî ketim gelekî. Ema min wilo min lehiya xwe berdewam kir, ez nesekinîm. Ez giyam qonaxna, giyam wek dibê derfetna ji wan re, giyam çareseriya ji wan re, ez çawa bi serê bi serê leheng bigirim, lehengê stranê, ez çawa bi serê meselen evîndariya wî bigirim, ez çawa meselen ew bûyera gi çêbûye, ez vana çawa bi serê, yanî ez hinek tişt min nas kirin ema hîn jî veşartî ye, ji ber tiştekî gelekî bejî ye, yanî hîn kedî nebûye, hîn em neketin warê teknîkê de, ema ez dixwazim rêkê jêr bînim û ez dibêm ka ev kara jî xweska wilo bi giştî bela bibaya ji bo gelek kar, ji bo çawa ti ti dîroka xwe ya devokî, he, ti çawa bi bi nîgara, bi neqşa, bi xêz û renga tu wan nîşan bike, tu wan bi cî bike. Ev aya dîrokek e, yanî tiştekî gelekî ji me re balkêş e. Ji xwe mesen divê divê warî di yanî em bêjin wa di di kêlîkên bikaranîna dastanê di di em bêjin di deqên edebî de jî. Yanî her gav tê yan jî behs dibe yan jî ev yanî ev em çawa bêjin ew behs di hundirê wêje û edebiyatê de jî heye. Çawa mirov dikare mesela dastanekê bi şêwayê îro li gel mesela romanekê biguncîne. Wek hunerek nû ye roman û em bêjin ew ê destanê te yê çawa kare bi derbas ke bêyî ku wek pîne destnîşan bibe. Tiştekî wisa li tabloyê de jî heye ya? E tabloyê di heye. Ji ber tablo nema qebûl dike yanî ev çavê mirovan piştî ev teknîka derketî yanî teknolojiya baş li pêş ketî nema qebûl dike her tiştê xwe wilo eşkere bike. Dibê tiştnî veşartî hebe. Wek çilo nivîsandin mere dibê tiştek heye li ber çav tiştek heye veşartî dibê tija tu vede. Tablo jî wilo yî dibê tu tiştna bihêli pirsê tu bihêli ji ji kesê ê bîner re yanî ew kesê gi tê ji bo li tablo binere dibê tu pirsna jêr bihêle. Ne tu wan pirsana giştikî jêr çareser bike û tu eşkere bike dibê ev e, ev dastan ev e. Dibê tu serê serê wî tayî tu bidî wî ji bo ew jî derbasî hundirê tablo bibe. Ji ber dastan ne ji alîkî tenê dikar lê binere. Ji gelek aliya dikar lê binere. Û her yek bi rengekî lê dinere. Her yek ji aliyê gijê hez dike derbasî, quncika gijê hez dike derbas dibê. Dibê tu qunciyekê ji ê bîner jî bihêle. Heya karibe derbas bibe. Ez wilo lê dibînim yanî ez dibêm dibê mere ji gelek aliya dilê binere û mere wilo rêkê bihêle tim û daim yanî mere a xwe jî bêje û mere a ê bîner jî mere ew jî a wî jî bihêle ew jî bera alîkariyê bike beşdar bibe. Pirsek din serê min de bû ez te behsa bîner kir zê pirsa bîner bi xwe bikim. Yanî gelek cara mesela hûn gazina dikin xelk mesela tê nagihêjin. Çêjê jê wernagirin, nikarin peywendîkê di nav xwe û tabloyê de ava bikin, nikarin yanî te kêlîka avakirinê û pêşkêşkirinê û tiştê di hundirê tabloyê de peywendiyekê nabêna hişê xwe û tabloyê de, nabêna renga û çavê xwe de, nabêna dîroka di hundirê tabloyê de bi giştî gelek gazinê wisa hene. Yanî em bêjin çawa, çawa taybetî em ha, em bêjin yanî kurd em ê bikaribin bi rastî çêjekê û ji derveyî çêjê jî zanînekê ji tabloyê werbigirin û bixwînin. Tiştekî ev pirsa gelekî balkêş e û yanî di di civata kurdî de huner tiştekî ne gelekî bi qedir e. Nerxandina hunerê ne gelekî cihê xwe baş negirtî di civata kurdî de. Û ê hunermend tiştekî gelekî zehmetîkê dibîne, yanî bi taybet ê ê bi şêwekar. Belê. Şêwekarî gelekî zehmet e, karekî zehmet e. Ji ber ne tenê aliyê teknîkî, aliyê meselen bikarîna, bikaranîna tabloa û renga û firotin û kirîna wê. Wekî dinê jî bi aliyê fêmkirina, fêrbûna van ev xelkana wextê tên, wextê yek berhemekê çêdike wek zarokekî delal e. Wextê wî bi ser niga dixîne dixwaze xelk lê binerin, bibînin, çavê wan şa bibe bi vî ev ev zarokê hanê. Tablo jî wisa ye wextê em çêdikin ne tenê em di hundirê xwe de em dixwazin wextê em derxînin li pêşenga xelk jî bibînin, xelk pê dilşa bibin, pê kêfxweş bibin, pirsa bikin, gelek tişta ji me re li hevdû xînin, mejiyê me re li hevdû xînin. Di di yanî di nav karê min de min gelek caran dîtî di nav kurda de tiştekî gelekî kêmasîk yanî asta hunerê ne gelekî bilind e. Ji ber vî hayê ême ez dibêm ez bi gelek hevalê xwe yê hunermend jî yanî em carna bi hevdû rûdinên ez dibêm barek li ser me yî barek li ser ê bînere jî. Em vî bara çawa li ser me yî? Divê em gelekî tiştê ê ji derve em li xwe nekin yanî em kirasê xelkê li xwe nekin. Kirasekî me heye delal li bejna me tê bera hindik be. Yanî bera şaştî tê de bin, bera kêmanî tê de bin. Ema tu çawa vî zar ev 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 miletê hene tu çawa wî hînî tişta bike. Pêşî yanî pirsa pêşî hezkirin. Çawa ev însan ev mirov yê di nav renga de dijî. Yanî diya min, diya te, nizakî di nav renga de tevn û cilê wana giştik reng in. Ema nikar tablokê fêm bike, nikar jê hez bike. Tablok di malek kurdî tune ye. Tablo ya şêwekar di mala kurdî tune ye. Çima? Divê em rêkê vekin, em bihêlin yanî serê ta wek min got pêşî serê takî me re bihêlin ji bo ew zilam derbas be. Ez ê tiştekî bêjim yanî ew teyrek heye li cem li cem berberiya dibêjin ew Îbrahîm El-Kewnî nivîskarkî ereb e berberî dibêje dibê Suxrik Ibradan Suxrik Ibradan teyrek li cem kurdayê dibê şivan şexelînok. Ew teyrê hanê teyrekî zêrîn e. Tê nêzîkî zaroka, zaroka dîzîn, dîzîn heya wan dûrî diya wan dibe û wan dûr dixîne wan wenda dike dawî. Resim jî wisa yî, dibê te wenda bike yanî ev ê bîner wextê tu wî wenda neke yan tiştekî delal pêşî tê rê wî bide, tê çavî wî zengîn bike, tê dilî wî geş bike heya te wî zeft kir, te wî xist zefta xwe de. Te wî xist zefta xwe de tê wî ber di nav renga, nav hundirê tablo de, dilê tablo de wê wenda bibe. Ev dibê hinkî bi mere bi zanebûn lîsk yanî bi hîlebazî. Perwerdeyî jêr navê Liqman. Li gor rewşa me yanî ême ne dibistan hene ne em em miletekî bejin yanî ew tiştekî wisa jêr divê yanî meselen em heger em em qala xwe dikin bi taybet tiştekî taybet e yanî jiyana me karê me tev de taybet e. Wextê em li gor Ewropa li gor bajarê serketî bajarê azad welatê azad miletê azad em li gor wana xwe pîvin em gelekî yanî ev tiştek dinê ema em li gor xwe dinerin li gor rewşa xwe. Em karin çi bikin? Tiştê di nav destê me de em ê çawa karin fêdê ji wan bikin ji bo em tiştekî ava bikin? Yanî li Ewropayê, li dinyayê teva di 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 dîbistanê seretayî de dest bi van tiştana dikin, hînî muzîk û resim dikin ji ber tiştekî gelekî balkêş û û girîng e di jiyana însan de. Wan nêzîkî wê dikin, tu binere heya mezin dibin jî gelekî li muzîkê guhdar dikin, senfoniyata, li resim dinerin, delalî lê dinerin. Tiştekî baş yanî bala wan dikişîne. Ema ême li cem me ne wisa ye. Îja ji ber vê hawî doreke yanî yanî ê resam bi xwe ew dîbistan e. Yanî ew vîk ew mamostê vê xelkê ye. Ne bi mezinayî, ne bi sermezinayî ema bi zanebûn. Çawa kari xelkê hînî tişta bike. Çawa em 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 bihêlin sînema nêzîkî xelkê em wan nêzîkî sûreta bikin, nîgara bikin. Ev nîgarê ê ji ber çavê wan wenda bûyî. Yanî em çilo bikin em vegerekê em vegerekê çivekê bidin xeyala Xeyala însanê kurd e. Wexta em bêjin yekî pêşengeh û yek tê bêjî bê min tiştek jê fêm nekir. Sen tu aciz nabe? Ez berê ez aciz dibûm he. Niha min tiştek fêm kir yanî gera min jî alîkarî mir kir. Ez nav gelek kurda ez geriyam. Min dît yanî miletekî belengaz e. Yanî belengazî ne ne bi şermatî ne bi tiştekî şerm ji wan re ema belengaz in miletekî nezan nedîtî çavê xwe venekirî li tiştê wilo delal. Ez dibêm temam te fêm nekir ez destî digirim wî derbasî tiştna dikim. Yan niha di karê xwe de jî bi xwe wextê ez ana tabloa çê dikim ne wek berê ez çê dikim. Ez meselen tim û daîm derîkî vê dihêlim. Derîkî dihêlim ji bo ez vî vî mirovî vî însanî ez wî bidizim ez wî derbas bikim. Tim û daîm wek yanî wek pêşî min got hîlebazîk ji min e. Ez dixwazim vî kara berdewam bikim. Belkî ne gelekî ez wilo şehreza û zana me ema ez dixwazim ez ji vî miletê hez jî dikim û ez nêzîkî me dixwazim ew jî nêzîkî wek çilo ji resim hez dikim ew jî nêzîkî resim bin yanî wextê Bên a resmek delal e, xweşik e, em jê fêm dikin, me tiştekî xwe tê dît, kêfa min jî gelekî dilê min geş dibe. Ez dixwazim yanî tiştekî ji vî xelkê re bikim di riya karê xwe re. Tê me carna wilo hineka te aciz kirî di van. Ah çawa? Geleka me, gelek me aciz, geleka li vê de meselen min dastan, ez jî dastana pir hez dikim yanî proja min e. Min tiştin li vê de li Batmanê çêbûn, Min çêkirin ya Seyîdxanê kir min çêkiribû dastana Seyîdxanê kir, Fatma Salih Axa. Seydiko Seydevanî û çîrok nî wilo min çêkiribûn, Ehmed Begê û Xezalê wela gelek hatin hinekî wilo zana bûn jî yanî hatin li wan nirîn min jî min go gov çi ne min go min jî bi kêf wilo bi dilekî xweş min go kurd in û dilê min gelkî min go dastan in min go ev a Ehmed Begê û Xezalê yê min go Ehmed Begê û Xezalê kî min go dastana kurdê zinkî daketim dengê min hinkî nizm bû. Min got deng ev yekî dengbêjekî kurd gotiye dastanek gelekî klasîk gelekî. Min got ereb e? Min got na ne ereb e. Got wele dibin qey ereb e. Min got temam min got qey ez meşiyam bi a Fatma Salih Axa min jê re got got hov ereb e ji xwe. Min got temam ereb e. Min nema dengê xwe kir ez çim cem Seyîdxan. Yanî Seyîdxan di kevir di vî welatî de Seyîdxan bê Seyîdxan nas nakin yanî derew tiştekî derewîn e. Min got ev a Seyîdxanê ker e. Got ev jî ereb e. Yaw ez sekinîm min got yaw ma navî Seyîdxanê ker e wê çawa ereb be. Dema gelekî carkê jî tiştekî din ê çêbû min hesp ez gelkî ji hespa hez dikim. Min hesp min çêkiribûn ja yek yek hat li vê de got ez nizanim bi kurdî bi tirkî mir peyvî min got ez tirkî fehm nakim li qisûrê niner min got bi kurdî mir pey. Got temam ez ê bi kurdî bêjim. Got ev bergîlanê te niza çi ne? Min got na veger tirkî çê te. Min got te ez kirim bergîl vegere tirkî. Of of. Bi her hal wexta îca ku em bên û hinekî em tabloya îro di hundirê van xelkên ku em behsa wan dikin û Em bibêjin di hundirê tiştekî ji wan jî mezintir ku em bêjin derdê me gişaye, trajedyak berfireh e, sedsal berdewam e. Welatekî dabeşkirî, sînor, pirsgirêk, jihevketin, li aliyekî şer, li aliyekî şehîdketin, li aliyekî girtin, li aliyekî koçberî, li aliyekî derve, li aliyekî hundir, bi giştî em têxin hundirê trajedyayê de derd û kul. Di baweriya te de şêwerek ez destnîşan nakim li Rojava yan jî li Başûr yan li Bakur şêwekarê Kurd bi giştî hetanî kîjan astê beşdarî zeftkirina wê birînê bûye pişê dabeşkirî. Ev dêm qey ev xortanê. Di reng de ha. Di reng de na di reng de gelek gavê baş avêtine. Gelek di aliyê teknîk jî yanî gelek tiştê mezin jî kirine. Hayê me ji hineka heye, hayê me ji hineka tune ye. Ji ber li Ewropa li dinyayê meselen gelek xortê me hene xebatek mezin dikin rastî jî. Yanî Medhet Kakî heye meselen hayê me jê gelek tiştê delal dike li Ewropayê. Gelek xort hene navê wan niha ne di bala min de ema wek hunerek delal, ciwan, hunerek cîhanî mezin, berfireh û di hundirê xwe de dengekî kurdî zelal, paqij Rê xelkê di şanê xelkê dike. Yanî wek çawa gotinek Selîm hebû digo, Selîm Berekat digo ez di pencerek, ez di pencera, ez di pencera xwe de wek însanekî kurd el dinyayê dinerim, pencera kurdî el dinyayê dinerim. Ew jî wisa dikin. Ew pencera xwe yê kurdî biçûçik li dinyayê dinerin û bi rengekî xweşik, dengekî xweşik digihînin xelkê. Ema hîn girêdana me bi hevdu baş tune. Yanî em çawa ev, ev. Navê wan dikin çi? Ev xêzkê avê ne giyayî hevdû em karibin bigihîn hevdû em bikin lehîk xurt. Yanî wilo çemikî Cok in, cok in. Cok in wilo hûrik in. Em dixwazin bigihîn hevdû wek lehîkê çêbibe. Yanî em çawa karibin rengekî bidin xwe, em çawa karibin rokê ji rojan em jî bandorekê wek çawa em di dîroka hunerê de em dibên medresa Dibistana farisî yan niza a meselen teymûrî yan niza a tirkî yan niza çi çêbûne di van welatana de tenê ya me tune ye. Em dixwazin nuqteyê em bigihên hevdû lehîk xurt çêbibe em karin şêweyekê yanî em jî wilo rengekî bidin xwe û di hundirê vî rengî de ji xwe dengê trajîdya me ye, dengê xwesteka me ye. Yanî em ti carî jê qut nebûne. Em lê dinerin yê hunermend, yê hişmend, yê bi bîr û bawerî lê dinere huner Yanî wek wek her tiştê kurdî ye jê qut nabe û ava dike, kevir bi kevir ava dike, xwe ti carî jê qut nake, xwe ji bedena kurdî qut nake. Yanî ez dibêjim ser zimanê xortê hunermendê bi bîr û bawerî, yanî xwe ji xwe ji laşê xwe qut nake, nabê ez dûrî vî laşê me. Dibê ez hundirê vî ev laşa ne xweş bijî, gemar bijî, ez layê vî laşî me. Ez dixwazim delal bibe, paqij bibe. Gavê gelekî baş dabê. Di wir de jî xweşbînî heye yanî pirsa yanî avakirina bi taybetî pirên bi derve re, bi rojava re, bi xelkên ku te dî em bibêjin çêjwergirtin û danûstendin û bikarin tabloyê bi awayê xwe fêhm bikin û pê yanî em bêjin bi kêmanî karibin di hundirê wê de wê xelkê nas bikin bê çi kî ne. Îca min dixwest hinekî li mesela nivîsandinê vegerim. Ne westiya ji mesela ya heya sibê dikare behsa rengan bike rehê min. Lê nivîsandin wilo çaweyî kînga wilo tê bîra te? Nivîsandin ez gelekî karê nivîsandinê nakim yanî wek Tiştin te xwendinî yanî bi her hal. Bes ez nivîsandinê hez dikim carna reng me re nikare ew tiştê mebesta xwe bêje, xwesteka dilê xwe bêje. Ew jî heyî yanî? Heye. Yanî tenê nivîsandin wilo carna wek lehîkê tê yanî tiştekî xurt. Kezeba me re nivîsandin jî tiştekî gelekî zehmet e. Yanî ez bi xwe jê gelkî jê hez dikim. Yanî ew jî resmê wan, elwan nerim wek tiştî wek resima elwan nerim. Dilê me re dikewînin. Yanî gelekî gelekî. Îca em bêjin tu bi erebî dinivîsî tu werdigerînî ya hema tu cî Na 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 bi kurdî ez bi kurdî jî dinivîsîm bi erebî jî ji xwe minek nivîsandin yanî erebî jî hene bes tenê kurdî çawa wilo? Ez mejiyê xwe dixim yanî ez dûrî hevdû didim wextê ez dinivîsînim ez bi kurdî difikirim yanî wextê ez dinivîsînim bi kurdî ez bi kurdî wextê ez bi erebî dinivîsînim jî ez gelekî ew çika kurdî yanî meselen gelek xortê me hene dinivîsînin bi erebî jî Wilo tiştê kurdî beloqî dixin nav de. Na em bên bera tiştekî yanî ew kirasê zimanê erebî bera lê bi. Ema yanî ez wek Luqman, Luqman jî kî Luqman yekî layê vê xelkê. Kurd yekî kurd e. Ez bi bejn û bala xwe, bi gemara xwe, bi xweşikbûna xwe, bi delaliya xwe, bi nexweşiyê xwe gişî ez dixim hundirê wê nivîsandinê de. Kurdî ez zû dihênî kurdî bûme, ez ne gelekî tê di şehreza me, lê ez jê hez dikim. Yanî zimanekî û bêtir min zimanê min ê gel yanî ne ê meselen ew ê gramerê bêtir ez ji ber li strana gelkî guhdar dikim, dastanê kurdî, dengbêjiya kurdî ez gelkî jê hez dikim, gelek tişta ji ber rê digirim. Wextê tu lê guhdar diki bi rastî tiştekî gelekî mezin e. Yanî sînemayê ema bi deng tê gotin. Tiştekî delal e. Yanî gotinê wilo xweşikî nazik ez ji ber wan digirim, ez carna ji wan didizim. El hevdû tînim. Mesela mesela kurdî ji ber xwe hat yan hineka meselen? Na ji ber xwe hat. Kesek yanî di aliyê resim de jî ji xwe di aliyê jiyana min de kesek wilo yanî bibe rêber ji min re tune bûn. Ema meselen dost nîm hebûn hevalê min. Hevalê min ji heya roja îro ez li wan nerim ez dibêm heval hevalê delal wek stêrikan e. Roniyê nadin me re lê me re wenda nakin. Riya me re tim û daîm yanî riya me re ronî nakin ema nahêl tu wenda bibe. Ev Hevalnî me nêzîkî heyecana dilê me bû wê çaxê di wexta me de xort yanî nû nû me çavê xwe li tişta vekiribû zimanê kurdî. Min min danî ber xwe min dinivîsand min digot ev çi ve çi ye li hev dû diketim hino hino bi ser ve bûm û min delaliya kurdî nas kir. Yanî ez di malek de rabûm malek gelekî nêzîkî zimanê kurdî yanî gelekî nêzîk bû bi stranî. Yanî tiştê delal, ew tiştê meselen ne tenê xwe ne xwe Zarokiya te li ku bû Luqman? Zarokiyetiya min hinek li Dirbêsiyê bû. Hinek jî Dirbêsiyê bi xwe ya li derdora? Dirbêsiyê bi xwe. Hinek jî li li Hisiça bû. Yanî belawela bûm. El tev da ez niha li Qamişlo ji xwe rûniştime. Yanî evan tiştana ket nav du de gelekî. Dirbêsiyê jî xwe yanî kaniya ji wan bê Kîkan. Kîkan û Bêrtî di wê de de bûn. Evana ê gelekî wê çaxê di wextekê de parastina gelek tiştê kurdî kiribûn. Yanî geleporê kurdî gelek bi xwe raştibûnê. Heyanî ana jî belkî dadikev gundê dora Dirbêsiyê hîn ew cilê kurdî li wan in, hîn gotina kurdî wilo hişkî, hevoka kurdî hişk. Em gelek fêde ji wan akir. Yanî nivîsandin ne birayê hunerê ye, ne birayê şêwekariyê ye. Ema dinyak dinê ye. Dinyak ew jî zilamê wê jêr divên. Ez ne zilamê wê min gelekî, ez tirsonek im hinkî. Ji ber dinyak dinê ye. Yanî nivîsandin tiştekî ecêb e. Ne ez lê nanerim asta biçûk, asta gelkî mezin e. Belkî carna resim yanî di aliyê resim de belkî resim carna jê siviktir dibe. Ji ew tirsa, ew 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 heyecana di hundirê nivîsandinê de resim carna ji ber resim tu bi renga to zû zû xwe vala dike. Reng in, xêz in, şikil, form li cem te çêdibe. Ema nivîsandin tim û daîm tu di tiştekî vala, di nava valayiyê te de rûtê. Ez li ser nivîskarê ê ki bi dil û can ê dinivîsîne, ê di xeyala xwe de wilo tim daîm jiyaneke nû ava dike. Ew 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 tiştekî ecêb e yanî. Belê. Lê mesela resim em kînga wilo dest pê bû em bêjin wek. Behremendî, mewhîbe, yanî em bê li çi bû zaroktî bû yan? Zaroktî bû, zaroktiya xwe min ji resim hez dikir û. Yanî meriv dikare tiştna wilo destnîşan bike ji ku hat, çawa bû yan hema ji ber xwe ve? Na ez nizanim pê yanî tiştek di mala min de ji xwe kesekî resan tune bû. Ema çûkaniya min tê bîra min yanî ez di wextê di Di dibistana seretayî de sê sala ew hilbijartin hebûn ji bo zarokan za tiştin dik hebû. Me pêşî me peyker çêdikirin. Sê sala di sê sala ez yê yê baş baştirîn zarok di nav di nav herêma Hisiça Cezîrê de ez derdiketim. Ema te dî wê çaxê wan dibirin. Yê peykertaşiyê yan resim? E peyker bû na wê çaxê hîn resim dest pê nekiribû. Me dibirin ji min digotin em ê we bibin Ewropayê wê çaxê Sovyat hebû niza China hebû niza kû de. Ji ên min nedibirin nêm navê min jî hinkî wilo beloqî bû em hinkî diştin ema tiştekî baş bû û kêfa min gelekî jê re dihat. Yanî ez bi tenê tim û dayem wilo min xwe tê didît. Piştre tiştin çêbûn yanî tiştî wilo wek dibêje ji derve hatin ji min gotin yanî meselen mala min gelekî pirs dikirin digot tu peykera çêdike ev di di wê dinyayê de weşter bên ka rih tê xêde. Ez jî li pêşa wan disekinî min pif wan dikir, min dikir nedikir min dî wek xwe yî tiştek nabe. Hinkî tirs çêbû, hinkî teknîka peykerê jî gelkî zehmet e. Belê. Gemara wê heye, kebira û niza çi. Ez hino hino bi ser resim ve bûm û resim min dizî. Roj bi roj min dizî û ez hîn di wê diziyê de me. Tesîrên pêşî wilo di baweriya te de ne em bêjin nifşê gi me behsa wan kir lê hinekî taybet. Hinekî taybet. Kî bû meselen ê herî wilo bala te dikişand wê qonaxê de? Ebdurehman bû, Xelef bû, Umer bû, Umer Hesî bû ya yekî dinî nexşek jê dikir? Yekî dinê hebû ema ew ya pişkî wextekê de xwe li paş xist hinkî navî Îbrahîm, Îbrahîm li Heyderî navê xwe. Îbrahîm li Heyderî ji Dirbêsiyê. Dirbêsiyê. Îbrahîm ji xwe mervantî di nav min wî de ye. Belê. Ez tê bîra min ez piçûk bûm ez diçûm cem wî wilo riya wî hinkî dirêj bû ew tîpê ê hunermend e û zeîf bû dirisiman tim dayim. Ew kêfa min gelekî bala min dikişand. Milê merîd min digot tiştekî xerîb e. Ew jî ne dişibihî keskî yanî wek wek malbata xwe. Tiştekî delal bû û xelkê wilo lê dimerî tim dayim zane yê. Ew bû wilo tiştek ji me re. Ema meselen tekîliyê min pêr pêwendî pêr nebû yanî gelekî. Ferq jî pir bû emer. E emer gelekî hebû. Bes vê dawiyê min meselen min Omer jî Emer nas kir di riya ew Govar ma govar derketin dirya xorta re. Omer Hesîb me wî nas kir. Meselen evan nifşaneyê me wan dîtin. Me hinek gelek ji wana me peywendî bi wan dikirin. Bes yê bêtir dilê min gelekî geş dikir bi rastî yanî wilo hişt ez gav na bavêjim Ebdurehman Dirêî bû. Li Helebê min nas kir. Ebdurehman insanekî dinê bû, taybet bû. Yanî him jîrbûna wî, yanî tesîra wî ne di aliyê resim de ji ber ne ressamekî gelkî baş bû ema wek insan. Hezkirina wî yanî ji ji karê yanî em carna diçûn cem wî meselen wek te dî ku min digot nedigot ez hunermendekî mezin im ez mamosteyên za em karîbûn li ser cadê jî rûniştana radiş bi lûra xwe hinkî lê dixist dilekî geş yanî niza yanî min bên çi wextê wextê çû rehmetê min jêr tablok ji xwe çêkirî bi navî wî. Bi lûr tê de heyî? Bi lûr tê de ji xwe bi lûr ro derketî bi jor di bi lûr dawî tune yî jêr e. Tiştekî taybet bû gelekî yanî di jiyana min de wek însanekî, wek hunermendekî, hunermendekî di nava mirovantiya xwe de, jiyana xwe de ew hunera xwe bi kar tîne. Ew tiştekî taybet bû. Wekî din ê jî xwendin vebû, me dinya dît yanî me gelek. pêwendîkirin bandora wekî dinê jî hatin. Ema niha ana ez hinkî paş vegeriyam, ez nêzîkî yanî ez ji Helebê reviyam, ez ji Şamê reviyam, ez hatim dîsanê Hisiça, Amûdê. Ji xwe ez hatim min pêşengehek li Hisiça çêkir, min yek li li Qamişlo çêkir, yek serê Kaniyê min çêkir. Dixwest ez li Dirbêsiyê li Amûdê jî çêbikim. Xelkê wî hevalên min ji min gotin ku xelk li pêş derin ê te tu paş vedigere. Min got ev nerîna min yanî ez derim ev ya tiştekî vegereke delal yanî ji bo xelkê min dixwazim ez vegerim navana. Ez niha ji wan dielim bêtir. Yanî dîbistana herî mezin ew in ji min re. Tiştên ku aniha yan tişta ku aniha li ber dest tu çi dikî? Ez niha karê resim dikim. Proje li cem min nav destê min de heye. Wekî dinê karnê dinê jî hene. Yanî ew jî girêdana Ya bingehîn li nav wan diçî ye. Ya girêdana bingehîn ez niha karê ê dîzaynê wan dikim. Û projeyek min hebû ana ez gelek yanî ew bûye ana a sereke di karê min de ji bo zarokan. Yanî berî wextekê min ew pêşengehek ji bo zaroka çêkir. Zarokê Qamişlo û yê Batmanê me giyandin hevdu min tabloyan anî me li vê de ji wan re pêşengehek çêkir. Tiştekî baş bû. Ew jî yanî me dixwest em sînora hinkî ji nav xwe re ew sînorê derewîn ji nav xwe re jênê wek çawa em destê em destê xwe bidin zaroka weke jiyaneke din û zarokê kurd em wan kedî bikin. Li vê de ev tiştanê meselen min gelekî dît zehmet zarokê kurd ne kurd in yanî ne wêjeya wan ne kurdî ye, xeyala wan ne kurdî ye. Erê belkî dibê navê wan navê kurdî ema ew xeyala em serxwedî bûn e. Wek wextê çawa te telîfonê min kir min got qey dengê te hîn ji Amûdê orta Amûdê li tê. Ew li cem wan tune ye. Belê. Îja ev proja min a bengehîn me ew tiştekî dinê jî kir. Me pirtûkek derxist navê pirtûka min ji bo hînbûna zimanê kurdî. Ez û sê kes hevalê hevalê min li Sûrî wan daner nivîsandin. Ê min jî min dîzayna wê çêkir. Min ser ji xwe ser ez ser komputerê jî baş kar kar dikim. Me bi programê Corel û Photoshopan tiştek çêkir. Pirtûkek baş derket. Yanî hinek kêmanî tê de bûn ema li gor nerînê xelkê, li gor me dît wextê xetê yan li xetê. Me çêkir e. Tiştekî baş bû. Îja ana zaroka em dixwazin çîrokê zaroka, çîrokê kurdî evanê tune ne. Meselen ew projeyek di serê min de ye. Bi çîrokê dastanê kurdî ê wilo dirêj em wan biçûk bikin, wan sivik bikin, nazik bikin û em wan bikin resm jî bidin destê zarokê kurda. Bi her hal Liqman ez pir kêfxweş bûm. Bi rastî ez nizanim zê çi bêjim. Wisa sidfak çêbûn, pêrgî hevdû bûn û ez hatim ji min gotin ku Liqman jî li vir e. Spas ji bo yî ku tu hatî ji xwe tu westiyabû jî her me bir me xelas jî kir tişt nabe. Ez izna xwe ji te jî dixwazim jî xatir ji bînera jî bixwazim. Bi hêviya ku gelek carê dijîm hevdû bibînin. Bînerên hêja bi navê şêwekarê Kurd Liqman Ehmed ji Qamişloyê û bi navê xwe jî spasiyên pir germ ji bo yî we heta nîcarek din em hevdû bibînin wek her gav û di xêr û xweşiyê dimînin gelekî bi xatirê we. Spas. Sağ ol mamoste. Merhaba temaşevan hêja di bernameyeka xwe ya din a Şare Jiyan de em bi we re ne û pirsgirêkên şaredariyê yên Bazdemê Sobeteka berfireh bikin. Birêz Qubîla mêvana bernameyê me bi xêr hat. Dema mirov ji Mûradiya Wanê ber bi Bazîdê ve diçe, weke du stûnên berxwedanê, Agiriyê Mezin û Agiriyê Biçûk mirovan pêşwazî dikin. Weke du birayên ku ti caran serê xwe li ber zilm û zordariyê netewandiye dibêje, Hûn bi xêr hatine Serhedê. Eva belediya, belediya Kurdan e. Çarşı merkezê me gayet xweş kiriye, baya destek dayê. Xizmeta ya temizlika ya zaten pê çava zaten çekim bikin xwe xwe bînin.